Navê min Emîne Mistefa Siman e û ez dayikek ji Efrînê me. Ev xwe ji gundê Çeqela me. Çeqela. Sê çeqele hene. Yeka Xelîl Xemgîn e, yek jê re dibêjin a Ortê, em heval dibên a Nêvî. Ez ji wê me, ji Ortê me. Yek di jî heye ji jûr hew sê her sê ji hev ve nêzî hev in. Navê gundê me jê re dibêjin Çeqela Şiyê, ji Nuhê Şiyê. Gundê me teqrîben 150 mal, 200 mal heye. Niha edet teqelîdê gundî we çawa bû? Tu ji me re behsa gundî xwe bikî. Berê dema hûn zarok bûn heya hûn mezin bûn. Erê em edet teqelîdê gundê me em keçik bi hev re dilîstin, eyd bû em bi hev re dilîstin, şayîk bû em bi hev di re bûn. Em ji yanê hevalê hev hevalê me pir bûn em bi hev di re dilîstin, em diçûn ser mezelê gundê me Dorê vê re dibin dorê moziyê. Dor mezin bûn me şeş heft bend ser hev girî didan û melê hêlik da didan. Em hem keçik hemî li hev kom dibûn em diçûn li wa hêlkina diniştin. Yanê bi rastî me jiyanekî pir xweş bi hev re derbas dikir. Pir xweş bû. Niha em herin bi derekê ketin me hev dendo kiriye. Edet û teqelîtê me bi xwe miletê Efrînê û paşê ez zewicê min mal vekir li Efrînê rûniştim. Em hatin Efrînê, Efrîn bi xwe yanê navdar e. Efrîn bi xwe bi darê zeytûnê dihat naskirin, bi dar û berê xwe, bi edet û teqelîtê Efrînê, bi navê Efrînê. Yanê edet û teqelîtê Efrînê pir xweş bû. Niha em li ser gunda gundê me berê ez tê bîra me yanê ez nidigihîştim. Însan yanê zexîra xwe dî dina xem nedixwarin. Tenê nanê malê xwe hazir bikirana, zexîra xwe hazir bikirana bi tiştî din nedifikirîn. Yanê bi însanê berê wena bû.